Îro Şemiyê heftê Cotmehê Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê kongirekê çapemenî li dar xist. Ew kongirê preskonferansê ku hat li dar xistin li dor encamên êrîşên Tirkiyeyê û helwestên Rêveberiya Xweser li dora wê di wê daxuyaniyê de hate gotin ku êrîşên Tirkiyeyê li ser binesaziya herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser ast li ser dirêjahiya sê rojên derbasbûyî tawaneke ceng e û gotin ew ê tevgereke hiqûqî li ser asta navneteweyî dest pê bikin li dijî van êrîşan. Li aliyekî din berpirsên enerjiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê tekez kirin ku ziyanên ku gihiştine binesaziya enerjiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ziyanên pir mezin in û êdî di demeke nêzîk de wê nikaribin van deveran ji nû ve vegerin kar. Li alîkî din destnîşan kirin ku kelema sereke ya ku dihêle zû ev stasyon venegerin karê xwe ji ber ku kampaniyên serekî yê ku ev stasyon li deverên Bakur Rojhilatê Sûriyê çêkirin di dema serdema rejîma Sûriyê de ewana red dikin ku têkiliyê xwe bi Rêveberiya Xweser re bikin û ew tenê têkiliyê xwe bi rejîma Sûriyê re dikin. Lê berpirsên enerjiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê tekez kirin ku ew ê di demek nêzîk de ew ê hewl bidin ku di riyên cuda re dikaribin van binesaziya enerjiyê çi gaz, elektrîk, helwiha petrolê careke din vegerînin beriya êrîşê. Lê wan tekez kir ku wê di demek nêzîk de ne hazir bin. Li ser bersa dengê Amerîka li ser îdiayên Tirkiyê ku êrîşkarên êrîşa Enqerayê ji aliyê ji herêmên Rêveberiya Xweser derbasî Tirkiyê Tirkiyê bûne û êrîş pêk anîne. Berpirsên Desteya Karê Derve ya Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê tekez kirin ku ew îdiayên Tirkiyê ne rast in û û daxwaz kirin ku hemû pirsgirêk bi taybetî pirsgirêka Kurdî di nav Tirkiyê de were çareserkirin û Tirkiye wan pirsê xwe ji dernexe ji dervayî sînorê Tirkiyeyê. Li ser pirsa dengê Amerîka li dor girtîgeh û deverên ji nû perwerdekirina zarokên DAIŞ'ê her wiha kampên ku malbatên DAIŞ'ê lê ne, berpirsên kampan û bi taybetî berpirsê deverên yê ji nû perwerdekirina zarokên DAIŞ'ê û girtîgehan tekez kir ku ji kêliya destpêkê ya êrîşê de tedbîrên awarte pir asê li hemû girtîgehan hatin girtin. Her wiha li deverên ji nû perwerdekirina zarokan tekez kir ku ti asêkirin an ti xircirek di nava wa girtîgeha de û di nav kampan de derneket dema wê êrîşê de ew jî ji ber rêgirên ku ji aliyê hêzên ewlekariyê û hêzên Sûriyeya Demokratîk û Rêveberiya Xweser ku hatibûn girtin ku wan devera parastî bin û rêgirên revê hatibûn girtin. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.